Qutabiyên hêja wana êkê li pişka êkê li bendê dehê babetê me made çi ye? Ew tiştên dewrûberî me çi zîndî çi ne zîndî em şên bêjinê made ye eger du sîfet tê de hebin. Hemî tiştê zîndî û ne zîndî jî sîfetekê de hevpişkin ew sîfet jî em şên bêjinê made ye. Tu bizanîn made çi ye? Da em pênasekê bideynê. Made pênase her tiştekê baristayî hebît û bûşayekê dagîr biket em bişên bêjin eva made ye. Yanî mercê me an ku ew sîfetê tiviya hebin da em şên bêjin eva made ye ev her duke ne. Baristayiyek hebît gel bûşayekê dagîr biket an ku qebareyek hebîtin. Ew tiştê dewrûberî me her tiştekî em bînîn em şên bigirîn an ku dest pavêjînê yan baristayê bipîvîn û nirxê qebarê wê bînîn ne derê em şên bîjinê madeyê her tiştekî hebît. Gel hindê de ew tişt çi ne ku em bîjinê ne made ne an non matter ew jî ew in ew in ku ew du sîfet tê de nebin. Bo nimûne mîmorî an ku bîrhatin an ku zakîre an ku hizir yan hejêkirin an kerb an ecizî an xem an jî şikandina ronahiyê yan jî ronahî bi xwe. Ev ew tişt in ku em neşên bigirîn an bipîvîn an baristayê bînin der an yan qebareyê qebareyek eslen nîne ne qebare heye ne baristek heta em derbixîn. Qebare nirxê bûşahiya sêdûrê ye evên tanî dagîrkirî ka evî madeyê çend cih girtiye. Em ev qebare ye. Pîvana qebareyê bo tenên şil an ku bo tenên req cudahiya heye yanî eke bo qebare bo tenên şil em yeke bi kar tînin yekeyên lîtir û milîlîtir. Wekî ku em bêjin ev e du lîtrên avê ne an ku du milîlîtrên an 10 milîlîtrên avê ne yan jî yê benzînê ne yan yê şerbetê ne bo tenên şil. Lê bo yeke bo qebarên tenên req em metr sêca an santîmetr sêca yan jî kîlometr sêca em kar tînin ku dêşên bi fîteyekê yan jî rastehêlekî ev ê nirxê bînîne derê. Bo madeyên şil demê em têbîniya pîvana madeyekî şil dikin id lûleka ku pilekirî de an ku silînderê de rûyekê guhî dikevîte pêş çavê me. Demê eke me vê qiyasê wê dirist derbîn qiyasekê hîr yê deqîq divêt em ew rûyê guhî vexwînîn qiyasê temam ew ê ku nîşana rast li ser Rûyê kivaneyî rûyekî gûyê li ser rûyê şilî, bi harîkariya wê em dişên qebarê şilî bi hîrî bipîvîn. Eger em rexê sertir wê de vexwînîn dê qiyasê me yê xelet yanî yê hîr nabî yê deqîq nabîtin yê dirist. Belê qebare bo tenên req yên şêwe rêk û şêwe nerêk jî me yê heye. Dê çawa zanîn qebare me ew madê me ten şêweyê wê rêk e yan jî yê nerêk e. Bo nimûne ev şeş palo li bera me. Eger em dirêjiya wê bipîvîn bo nimûne yan jî berziya wê an paniya wê divê dirêjiya wê li her layekî re tu bipîvî çi nîvekê re yan jî tanişta rastê yan jî çepê divê dirêjiya wê bi her êk nirx bît bo nimûne lêre 4 santîmetre. Berziya wê jî her wetif diviya êk nirxe bîtin. Paniya wê jî diviya êk nirxe bî yanî cudahî nirxê dirêjiyê de nebît an ku paniyê de nebîtin. Dopşêm keyne yasoyê de çunkî bû tenên şêwerêk em yasoyê bi kar tînîn. Qebare bû tenên şêwerêk bêjît qebare yeksan e dirêjî caranî panî caranî berzî. Ew e ku dirêjî hemî êk nirx bî de em şên êk reqem êk jimare danîne şîna dirêjiyê bû panî jî her wetû bû berzî jî hetû bû nimûne ev e lêre nirxê tu yê du em e em dê caranî keyn encamê dînîne derê dê tanişt ve yekê bû nivîsîn ku santîme yan metre an kîlometre belê bi şêweyê sêca çunkî nirxê sê dûriya ye ku dirêjî û berzî û panî ye. Qebarê tenên req yên şêwana rêk, em şêweyekî dîtir qebarê va tînîne derê. Ew jî dubare em hem em her silînderê bi kar tînîne ve an ku lûleka pilekirî. Bo nimûne lêre me divêt qebarê evê perey bînîne derê ku ew jî madde ye û şêweyê wê yê ne rêk e. Çawa yê zan şêweyê wê ne rêk e? Ew e ku em dirêjiya wê bipîvîn li hemî re xwe dirêjiya wê ya yeksan nîye. Her wesa paniya wê jî bipîvîn paniya wê jî li hemî li ra yek nirx nade me. Berzî jî her wetif berziya wê jî ya ne rêk û pêk e. Divêt em vê bikeyne di nav lûlekekê de ku wê lûlekê şileyek an ku bêj av tê de hevîtin. Berî em berê xwe ew madeyê pavêjine tê de wê me divêt qebarê derbixîn. Di qebarê êkê pîvîn ku qebarê ewilî bê ewî madeyê bikeyne tê de qebarê êk bo nimûne lêre 20 e. Paşî piştî ingil ku me ew made havêtiye di nav silînderê de an lûleka pilekirî de di astê wî şilê an astê wî avî ser kevîtin. Çunkî ew bere made ye. Made jî cihekî digirîtin berhindê di astê avê ser kevîtin. Paşî bi vê yasayê em dişên qebarê derbixîn. Dîn qebarê yeksan e, qebarê duyê kêmê qebarê yekê. Di ew nirxê di me îna derê qebarê duyê ku 30 e, qebarê yekê jî yek e. Dê kemê keyn dê 10 milîlîtr bo nimûne lêre derçû. Puxtey boz her tiştek li gerdûnî de yê berceste bîtin em bêjinê madde ye. Rûyê kivaneyî bi kar dê bû pîvana qebarê şila. Bi hejmarkirina dirêjî û panî û berzî tenên rêk qebarên wan dipîvîn. Silînder anku lûleka bi kar dê bi pîvana qebarê tenên şêwe nerêk.